Tora Sûriyeyê ya Mafê Mirovan ragihand ku di meha Adara borî de 21 komkujî di derheqê sivîlan de rû da û di encam de bi dehan kuştî ketin di nav wan de zarok û jin hebûn. Di raporta xwe de Tora Sûriyeyê ya Mafê Mirovan doh belav kir ku hêzên rejîmê milîşyayên bi ser ve 11 komkujî pêk anîn. Her wiha komkujiyek ji alê hêzên Rûsî ve hat encamdan. Rewangehê her wiha serbar kir ku rêxistina terorîst ya DAIŞê jî komkujiyek pêk anî û her yek ji hevpeymaniya navdewletî û grûpên çekdarên bi ser opozisyonê ve komkujiyek tenê pêk anî. Her wiha komkujiyên din jî ji hin aliyên nenas hate encamdan. Her li gorî wê raportê hatiye ku ew komkujî li 8 deveran rû daye. Şeş ji wan komkujiyan li Dêra Zorê bûn, çar li Reqayê, sê li Helebê her wiha li Gundewarê Şamê jî hejmara komkujiyan gihişt sê komkujiyan. Li Idlibê komkujiyek û li Humsê du komkujî. Û ji parêzgeha Hesekê û Der'ayê komkujiyek pêk hat. Di wê raportê de hate zanîn ku di encama wan komkujiyan de 204 sivîl jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de 51 zarok û 39 jin hebûn. Bi wate rêjeya 42 ji sedî ji qurbaniyan jin û zarok bûn. Hêjaya gotinê ku ji destpêka ragihandina agirbestê li Sûriyeyê di navbera çekdarên rejîmê û çekdarên opozisyona Sûriyeyê de rêjeya şer û pevçûnan kêmtir bûye bi berawerdî bi wan mehên borî de lê belê tevî wê yekê jî binpêkirinên agirbestê nehatin rawestandin bi taybetî jî ji aliyê rejîma Esed ve.